Dem baş şopînerên Berçav FM ji we re bultena nûçeyên Kurdî tê pêşkeşkirin. Ji ber bilindbûna pileyên germahiyê û dirêjkirina birîna elektrîkê xelkê Kobaniyê gelekî derdikêşin. Bi boneya derbasbûna 35 salan li ser damezrandina Koma Botan wê komê li bajarê Kobanê şahiyek li dar xist. Li devera Cindêrisa Efrînê zarokek 15 salî bi navê Şiyar Bekir hate kuştin û çend kesên din birîndar bûn ji ber fişekberdana komên îslamî yên bi Tirkiyê ve girêdayî. Kampaniya bi navê Efrîn Yekem e di nav torên civakî de balê dikêşe û bi hezaran çalakvan wê li xwe digirin. Komên girêdayî bi artêşa Tirk ve agir bi daristanan û malên Efrîniyan dixin. Li bajarê Cerablusê tirimbêleke bombakirî bi navendeke leşkerî de teqiya û di encamê de gelek kes birîndar bûn. Welatiyê bi navê Mistefa Elo 41 salî ji aliyê Koma Feyleq li Şam li gundê Kîla bi ser Efrînê de hate rivandin. Navenda dexla bajarê Hesekê zêdetir ji 30 ton genim ji cotkarên deverê werdigire. Li Başûrê Kurdistanê dest bi avakirina mezintirîn konsulxaneya Amerîkî hate kirin. Nûçeyên me bi dawî hatin, bi we re bûn ez Rohîn Bekir û hevkarê min Mihemed Hesen.